Şandeyê Serokê Rûsyayê taybet ji bo Sûriyê Alexander Lavrentiev ragihand ku dirustkirina komîta destûrî ji bo sazkirina destûrekî Sûrî nû dergehê serekî ye ji bo çareserkirina krîza Sûriyê. Lavrentiev eşkere kir ku her sê welatên gerentîdar ji bo projeya asîtana ango Tirkiye û Îran û Rûsya tekeziyê li ser dirustkirina komîta destûrî û aktîvkirina karê wê dikin û bi hewlên ciddî dixwazin ku komîd bikeve duwarê bicîkirinê de. Lavrentiev di heman demê de eşkere kir ku rejima Esed jî hinek helwestên erînî hene beramber dirustkirin û aktîvkirina komîta destûrî. Şandeyê Serokê Rûsyayê dibêje ku ew dixwazin ku aliyeteke aktîv were dirustkirin, ne komîteke mirî were ji dayîkbûn. Ji aliyê xwe ve, Wezareta Derve ya Rûsya ragihand ku her yek ji Rûsya û Îran û Tirkiye niyaza xwe di pêşxistin û bilezkirina dirustkirina komîta destûrî nîşan dane. Di hevdemê berçavkirina berjewendiya tevahiya gelê Sûriyê li gorî biryara Encûmena Ewlehî 2254. Ji alî xwe ve Wezîrê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov ragihand ku hemahengiya Tirkî, Îranî, Rûsî di Sûriyê de bêtaybetî li Idlibê û biryarên asîtana Sûdşî gelekî cihê dilrihetiyê ye û serbar dike ku ew bihêviye ku karê her sê welatan di derbarê komîta destûrî de li gorî biryarên Kongerê Sûdşî و انجمنا اولهیان ناف دولتی با.